Deriye Malawa leket û di destê kulîlkfiroşekê de baxekê îsot dema we dît û matmayê nemînin. Lewra êdî zilamên Amedê ji bo hevjina xwe an jî ji bo hezkiriyên xwe bûket baxekên îsot an jî êfekiya dişînin. Li bajarê Amedê kulîlkfiroşekê jin ji fekî û zerzewata baxên bûketa çê dike û difroşe welatiyan. Kulîlkfiroşê jin ji nava bazarê cureyên fekiyan an jî filfilan dikire. Duvrê jî li dukanê xwe ên kulîlkfiroşê de bûketên îsota çê dike û rê dike malan. Çîroka çêkirina bûketên ji îsot an jî ji mêweyan wisa tîne ziman. Ez gula difroşim ki bawer ki telefon ki hat hevek müşterî me got ez bîber îsot dixwazim ji bo pîreka xwe. Got belk hanî hewesa dike. Got saetkî şûda li wê me hazir be. Min jî tabii amade ke. Saetkî şûda hat me îsot kirîbû min çêkir. Got ji bo çi hani gulana girî işte îsot digirî got herkes gula digire. Pîreka min ji tu jiyê pir hes dike. Ez ê jê re ew bibim. Ana îsota bibim. Pîreka wî telefon kir. Got hani wî ew fikirî tu fikirî hani weşiyan. Min got wele fikra hani zilamê te bû. Wisa me dest pê kir. Jina Amedê amaje dike ku zilam bi vê riyê pêdîviya mala xwe dike. Hem danûstandina zerzewata dike, hem jî ji aliyekî jina xwe jî bi diyarîkirina zerzewat û mêveyan kêfxweş dike. Kulîlkfiroş di derbarê buhabûna çêkirina baxên ji îsot û fekiyan jî dibêje gelekî erzan e. Kîloyekê filfil çi qas be ji müşteriyên xwe jî ew qas peredistîne. Cana tên yani cîran mîran evet sosyal medyada hani divînin bîstokê dikin ji me re em jî çê dikin ji wana dişînin wisa îşallah şuna gula da jî em ê vana bifroş ji vir pêva em manaxtiye bikin bîbera bifroşin. Bihabûn nîne. Na hana kilokî bîber tu distînî 5 milyon heva gul 5 milyon. Daha yani en az ya dibê malê ji xwe re şîvê jî çê dikin jikê te jî têr dibe. Li bajarê Amedê bi taybet li ser medyaya civakî bûketên ji filfil û fekiyan hatine xemlandin bala mirovan gelekî dikşîne. Li ser vê yekê jina Kurd êdin vêya ji bo xwe kiriye karekê. Di gel gul û beybûnan bûketên filfil û mûzan jî çê dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.